Belê bînerên hêja çirûskeke agir dikare daristanekê bişewitîne, biryareke şaş ya ji rêveberên welatek ango desthilatdariyekê tê dayîn jî dikare bi dehê salan bandorê li paşeroja wê welatî bike. Îro 12 Îlon ku darbeya leşkerî ya faşîzma conta leşkerî ya dewleta Tirkiyê ku di sala 1980 de pêk anîbû. Vê darbeyê bandoreke bi çi awayî li dîroka Tirkiyeyê kir û heta roja îro xwedî giraniyeke bi çi awayî encamên vê yekê em ê hewl bidin îro bi aweke berfirehî bi we bînerên hêja re parve bikin û ji bo vê yekê jî me grafîkeke têkildarî darbeya conta leşkerî ya 12 Îlonê ji we re amade kiriye em ê bi we bînerên hêja re parve bikin. Berî bînerên hêja di saetên destpêka roja 12 Îlonê ango saet desiyan de conta leşkerî ya faşîzma dewleta Tirkiyê li Tirkiye darbeyek pêk anî. Her çiqasî gelek îdia û sedem dan pê jî lê ya girîng piştperdeyeke metirsîdar ya tarî ya ji bo gelê Tirkiye li pey xwe hiştiye. Belê di 12 Îlonê de di bin çar sernavan de me ji we re destnîşan kiriye ku ew jî desthilatdariya siyasî, pirsgirêkên ewlekarî, sedemên aborî û bandora siyasî yên hêzên derve lê ya herî zêde derdikeve pêş ew e ku yek bandora sedemên aborî û ya duyemîn jî bandora siyasî ya hêzên derve weke xalên sereke yên derdikevin pêş. Ji ber ku di wê demê de em bêjin di sala 1972 de êdî li Îranê şoreşa Îslamiya Îranê dest pê kiribû. Êdî desthilatdarî dihat guhertin, li aliyeke din Sovyet derbazî Efxanistanê bûbû. Vê carê bala NATO û Dewletên Yekbûn Amerîka û metirsiya wan ji bo Tirkiyeyê jî derketibû pêş li nava Tirkiyeyê jî êdî rêxistinên şoreşger ji bo sosyalîstkirina civakê ji bo azadî û demokrasiya li nava Tirkiyeyê tekoşîneke bêhempa didan meşandin. Em ê hewl bidin ku îro jî bi awayekê kin jî be van agahiyan bi we bînerên hêja re parve bikin. Belê her di darbeya ku 12 Îlona 1980 hate lidarxistin de bi qasî 650,000 kes hatin binçavkirin û desthilatdariya vê rejîma faşîst ya conta leşkerî bi qasî neh salan li Tirkiyeyê dewam kir lê bandora wê ev 43 sal in hîna jî li ser rêveberiya Tirkiye li ser gelê Tirkiyeyê dide hîskirin. Di wê demê de bi qasî milyonek û 668 kes hatin fesixkirin li aliyeke din dema ku ev yek pêk dihandin de hema bêjin di erdnîgariya Tirkiya ku di wê demê de bi qasî 44 milyon bûn ji hezar kesî kesek ango em bêjin ji sed kesî kesek di zindanan de hatibû binçavkirin. Li aliyeke din bi qasî 210 doz hatin vekirin ji wê yekê jî 230,000 kes hatin dadgehkirin. Li aliyeke din hema bêje nêzî 100 kes jî bi îdiaya ku endamtiya rêkxistinê ye hatin dadgehkirin. Ev beşeke destpêkê ya ji vê encama conta leşkerî ya 12 Îlonê ya ku wê demê pêk hatibû lê li aliyeke din bandoreke pir zêde li ser asta rewşenbîrî ya civakê jê kiribû. Lê beriya wê yekê ji bo ev conta encama xwe bigire metirsiyeke pir zêde dabû avakirin. Bi qasî 7000 dozên ku ji bo darvekirinê hatibûn çêkirin, hatibûn amadekirin ji wan jî cezayê darvekirinê ji bo 517 kes hat dayîn û ji van 50 kes jî ji aliyê contaya leşkerî ve hate darvekirin. Lê li aliyeke din dema ku em temaşe dikin ji bo darvekirina leşkerî ya piştî ku pêk hatî gelek xalên metirsîdar jî derketin pêş. Heta Kenan Evren Serfermandariya Giştî ya Conta Leşkeriya ku wê demê darbe pêk anî bi gotina xwe ya ku digot kesên ku me girtine ger ku em darve nekin me em tenê zigê wan dagirin jî navê xwe di dîroka reş ya li Tirkiyeyê de hişt û li aliyeke din bi qasî 400 rojnamevan 4000 sal cezayê girtîgehê û 13 rojnameyên mezin bi qasî 303 rojan nekarî weşangeriyekê bike lê hemwextî vê yekê jî ji bo rojnamevanan 3000 sal û 3115 sal û 6 meh jî ceza derketin pêş li aliyeke din hemwextî yekê bi qasî 31 rojnamevan êrişî li hemberî wan pêk hatin hatin girtin li aliyeke din sê rojnamevan jî hatin girtin li aliyeke din bi awayeke giştî cezayê ji bo rojnameyan bi qasî 316 sal 4 meh û 20 rojan derketibû pêş. Sê rojnamevan li dijî wan êrişeke bi awayeke çekdarî pêk hatibû hatibûn kuştin. Rojnameyên ku bi qasî 300 rojnamevan rojname wê demê ji weşangeriya xwe nekirin, 300 rojan weşangerî nekir û 39 ton ê van rojname û aliyê weşangeriya rojnameyan de jî ji aliyê vê rejîmê ve hatibû tunekirin. Lê di beşa herî dawî ya paşmayiya ku vê conteyê li ser gelê Tirkiye û li ser hêzên şoreşger yên Tirkiyeyê daye ava kirin jî geleke xedardir bû. Ew jî bi daneyên ku em bêjin bi qasî 30,000 kes bi hincetên cuda ji bi hincetên fikar li ser wan hene ji karên wan hatin derxistin. Her wiha 30,000 kes koçî derve hate kirin, 388,000 kesên ku pasaport nedan wan û 14,000 kes jî êdî ev kesane ji welatîbûyîna Tirkiyeyê jî hatin derxistin. Giraniya herî zêde ya vê darbê û berxwedaniya ku heta roja îro li dijî vê darbê pêk tê jî di van xalan de em ji we re destnîşan bikin. 171 kes di bin îşkenceyê de ji aliyê vê conta leşkeriyê ve hate kuştin, 229 kes di girtîgehê de mirin, 444 kes bi rengeke gumanbar mirin, 14 kes di greva birçîbûnê de ku ji pêşengên Partiya Karkerên Kurdistanê PKK pêşengtiya vê berxwedaniyê kirin di greva birçîbûnê ya li dijî vê conta leşkerî de jiyana xwe ji dest dan, şehîd bûn û her wiha bi qasî 73 kesên ku ji bo wan rapora mirinê hatin derxistin û di bin gumanên mezin de bi vî awayî darbeyeke ku leşkeriya ku cara sêyemîn di 12 Îlona 1980 de pêk anî heta roja 2023 jî bandor li nava civaka Tirkiyeyê dike. Bi rasthatina rojê me xwest em kêmekê jî be van daneyên ku têkildarî bandora conta leşkeriya 12 Îlonê bi we re parve bikin.